بلا سالا 2026 به سالا هیوی آشتی و یکتیه ولاتین بجار آمده هیویین خو انج سالا نو آن زمان و دانزانین لترکیه قیرانا ابوری بردوام دکه ev jî jiyana xelkê dike tengasiye. Bi hêvîne sala 2026 bi aramî, yekîtî û aboriyekî baş derbas bibe. Em hêvî dikin ku mîna îsal ku deprem çê nebin û ji teravê jî qeza bela nisûbetî ji me giş dûr bibin. Em hêvî dikin ku dîsa Xwedê Teala vê baranê vê berfê dîsa bi ser me da bîne xwarê û aştî û biratî vê fesadî û fitnetiyê ji nava me hemiyet derxe înşallah. دغازیا ما yani. از کپچه اپراتوریم. از کپچه اپراتوریم دی سازی قرعه چم نابه. Yani ekonomi çqadar hin zêde dibe. Millet zaten dibîne millet perişan Qur'an. û em ditirsin pişt yılbaşê hin ew tişt buha bin. Awla ana tek umuda me em dibe inşallah pişt yılbaşê hin em tişkî xweş dixwazin. Umuda me ew. û inşallah Selahattin Demirtaş ezgürlük be. Welatî di derbarê pêvajoya aştiyê de jî hêviyên xwe ji sala nû anên ziman û gotin bila pêvajoya çareseriya pirsa Kurdî bila biçe serî û bi serkeve. Şer raweste û aştî were Tirkiyeyê û girtî bên berdan. شر پفچون قد دل می دا درباز نبه ایشالله بارش چه ببه ایشالله ملتی به ورا خوش خبر ده خوش درباز بکه ایشالله باش ببه داخازی مجوی سالانو به خوشی به ارزانی به رفاهی که امشخوار حتی دار yaşamış ببن به savaş tınevin duvarı şebe o man çözüme ki başlamış ki ne vanji be barışı herin seri emuyt xazın. Welatî dixwazin ku aştî, aramî, demokrasî û edalet li herêmê û cîhanê serdest be û sala nû dê di heman demî de bibe destpêka serdemekî nû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.